عبدالله اوجلان یک ji damezrêner û serokê PKK ya ku sala 1978 de hat damezrandin. Weke îro di 15 Sibata sala 1999 ji aliyê sîxuriya Tirkî ve hat girtin. Ew jî birêkeftineka di navbera sîxuriya Sûriyê û ya Tirkiyê de. Abdullah Öcalan herdem şanazî bi Tirkbûna xwe dikir û digot Kurd li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê tune ne û digot netewa Türk rayên dareya û Kurd şaxek ji wê darê ne. û demê hate girtin Öcalan di balafirê de tekezî li ser Tirkbûna xwe kir û got ez ji Tirkiye û miletê Tirkî hez dikim û got ez amade me xizmeta Tirkiye bikim. Abdullah Öcalan tu bi xêr hatî welatê xwe? Xêredar bî. Tu çawa yî? Seheta te çawa ye? Ez başim. Yanî seheta te baş e? Tu problemê te tune ye? Xêr e meada te dêşe? Yanî dişewit e? Temam wexta em gihan cihê xwe em ê ji te re derman bikin. Ez dixwazim hinekê pirsan ji te bikim hewce nake tu çavê xwe bigire. Em ser û çavên te bişûn, tu mêvanê me yî rehet be xwe tengav neke. Axaftinek te heye? Ez ji miletê Türk hez dikim. Diya min jî Türk e. Tu dikarî bi dengekî bilind bibêjî? Eger derfetek ji min re pê dayîn, ez amade me xizmetê bikim. Ji bilî vê pirseke din ji min nekin. Tu bersiva pirsê me bide, ji xwe tu yê xizmeta me bike. Heger tu aciz be, em ê ser û çavê te paqij bikin. Eger hûn derfetekê bidin min, ez ê xizmeta Tirkiye û xelkê wê bikim. Eger derfetek hebe got ez bawerim heye û hûn bidin min, ez ê xizmeta we bikim. Ez ê bi kêfxweşî û serbilindî xizmeta we bikim. Binêre ev gotinên te em tomar dikin. Ka bibêje, ji bo xizmetkirinê tu çi ji me dixwaze? Binerin, ez rastiye dibêjim. Bê ku hûn işkencê li min bikin, ez ji we re dibêjim, ez ji Tirkiye hez dikim. Ji xelkê Tirkiye jî û xelkê Türk jî hez dikim. Ez bawer dikim ku ez ê xizmeteke baş ji wan re bikim. Eger hûn derfetekê bidin min, ez ê xizmeta we bikim. Tamam em ê derfetê bidine te lêbelî tu çi ji me dixwaze? Xwe newastînin, hewceyê tiştekî nake. Bala xwe bide min. Li vir xaleke giring heye û ez di vê serbilindim. Bi rastî hewce bi peyvdanê jî nake. Ez gelekî bi xwe bawerim, ez ê xizmeteke baş bikim. Di demê înqîlaba li Tirkiyê de sala 1980 de Öcalan berê xwe da Sûriyê û li kêleka rejîma Sûriyê û Biqa'a Lubnanî bicih bû û berê gelek ciwanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê da Bakurê Kurdistanê bi taybet li nav rêzên PKK û ew yek jî plana Öcalan bû ji bo tunekirina Kurdan li Sûriyê ku herdem digot miletê Kurd yê li Sûriyê ji Bakurê Kurdistanê koçber bûne û nexwediye cihin. û digot di destpêka hatina min de ji bo rojhilata navîn min digot divê em dest bi helmeta vegerê bo Bakurê bikin. Ango berê Kurdên Sûriyê bidin çiya berev Bakurê Kurdistanê ku ew jî bi dilê rejêma Sûrî bû li gorê Öcalan digot. Ji ber tometbarkirina Enqera ji Şamê re bi piştevaniya PKK û ji bo bidawî hatina wan nakokiyan, Enqera û Şamê planek û rêkeftinek ji bo radestkirina Öcalan danîn. Di sala 1998 de Sûriye berê Öcalan da Kenya û li 15 Sibata 1999 Öcalan li Nîrobî paytexta Kenya hat girtin û balafireka taybet ji bo Tirkiyê hat veguhestin. Piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir, careke din rejêma Sûriyê PKK anî qadî û hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê radestî baskê wê yê bi navê Peyedê kir, da ku Kurdan bitirsînin û bêdeng bikin û jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê tune bikin. Peyedê gelek planên rejêmê yên destqirêj bicî kirin, mîna terorkirina Nesreddîn Birhik, Miş'el Temo û Welat Hessê, Ciwan Qutna û gelek serkirde û çalakvanên din. Serbarê pêkanîna komkujiyan, mîna komkujiya malbata Bedro li Qamişlo û komkujiya Amûdê û komkujiya Tilgizal û Burç Ebdal û malbata Şêx Henan li Efrînê, her wiha revandina bi dihan siyasetmedar û çalakvanan mîna Behzad Dorsun û Emîr Hamid. Bi dirêjahiya salên şoreşa Sûriyê ve tevî ku rejêma Sûriyê serokê PKK Öcalan radestî Tirkiyê kir, PYD û PKK careke din xwekirin dardestê rejêma Sûriyê li ser pişta miletê Kurd û bi hezaran ciwanên Kurd di şerên dervê navçeyên Rojavayê Kurdistanê de dan şehîd kirin û armanc û plana Öcalan û PKK bi tunekirina Kurdan li Sûriyê berdewam kirin.
سەرباری وەیەکێ ژی دیسان ڕژێم و تورکیە لە ڕێکەفتنên xwe derbarê jinavbirina PKK vedgerin. Xwîna Kurdan dîsan li ser destê PYD bi destkeftiyeka rastaqîna destûrî û danpêdankirî li Sûriyê hat rijandin.